دما خوش به برنامه دریه دین دجاره کدین ام بهفرنه میوان ما ایرو دنیز گندوزه دنیز گندوز به زاراوای زازاکی یعنی نویسکاره که کردی به زاراوای زازاکی نویسینه و خودی یکم رمانا زازاکیه حتی نها سه رمان پرتوکل چیروکان یک هلبستان و پرتوکل که در سه جبو زازاکی در همه هاتنه و شاندن ایرو امی جنیزیکایی میوان خو ناس بکن تو بخیری هاتی برنامه دست پیک بری گویم بحثا برهما بکنم بحثا روشا یعنی ادبیات کردی یا زاراوای زازاکی بکنو تخوازم چند پرسه درباره جنانگاریات بکنم دست پیک نهات استانبول دیجیلیت کدریه بله از جی گمگمه گمگم باجرaki muşeyi yani ser muşeyi gımgımımı Hazar Nösü'de hafta şaştan hatmı dini gımgımı mezun bum Hussiyata gımgımı ev bu ya ni vakı zazayı ni vakı kurmancı ev ku zazayıncı dersi hatını yani Alevini u kurmancı ku Alevini jehane ev ki dersi hatını jehane bu kurmancı Müslümanı Sünni jehane yani nivan ve nüfusevana Ciki kozmopolite yani ve evki zaman hani çi kurmancı bir zazaki bir teda te kesikirin ciki o sayı. Malbata o tane zazaki ha bu yani dev bav. Na malbata me de kurmancı jihe yani mesela murov mehne yani jiber bu goyan kusiyata gımgım ki usahiye mesela jim malbata me hne murov çunu ciki din çen mal hne ev kurmancı mesela. Ba Ledev bavetel mali zazaki. Tabii. Hem zazaki kesinlikle ve mesela bejin amojina kurmancı. O movementin için kurmancı. Yani evki yek bavik yarattın yani. Hani kurmancı, hani zazani. Yani kurmancı hani malbata meda yani. Jiberwi yani malda hem zazaki kesinlikle. Yani dev bavmici bejin evşin gundji zazaki kesinlikle. Tu hatta ki jan salil gümgüm mai. Yani ez nodandı ji gımgım derketim o atkı çarın salibum. Taşı çum yani liseli bilisim okan çum lise bilgisi yazmam sesal. Nodu se ve vaktan da ez derketim ji Kurdistan derketim hatım aliyat Türkiye Eskişehir Üniversiteye Eskişehir'e Anatolia'da Mekayda xweş çekir tariha hunerî de beşa tariha hunerî de lê min zêde devam nekir nexwin paşilê weşanxaneyekî Kurdan de dest pê xebat kir û tekliya min bi Kurdî wisa çêbû. Navê weşanxanê çi bû? Komal li İzmirê min dest pê xebatê kir weşanxanê Komalê de ew jî weşanxaneyê kevnî yani heftê û şeşan de bawer dikim hatiye avan kirin û demama me de jî hebû şaxa İzmir'de bi dest bi xebatê kir û herî evvel jî min kitabên Kurdî yani zazakî ne tabi ew wext zazakî jî tune bû yani kitab kurmancı em bêjin yani herî evvel min li wir dît û min heyecanekê girt min nêrand ka kurmancı tê nivîsandin ew yani zaf tesir li ser min zaf tesir kir ji min re xweş hat hatta min kurmancî ew wext min kurmancî ne dizanî her min dixwend ew kitab min dixwend ku ji min re xweş dihat min xwest ez bixwînim yani her o alfabe xwe falan yani ji min re xweş hat Te weşanxanê de çi kar dikir li wir? Li weşanxanê ez temsilkar bûm me kovarekî derxist kovar yani siyasi bûm karı siyasi Kovar bi zimanê Tirkî bû? Bi Tirkî bû zêdî bi Tirkî bû lê car caran tabii nivîsê kurmancî jî tere hebûn û kitabê kurmancî mesela diweşand teve ez bi wê karê alaqedar nebûm zafê bi Tirkî lê kurmancî ji min re tev xweş hat û li wir jî dersên kurmancî hebû dersên kurmancî hebûn yani mamosteyekî me hebû ders dame û bi wê hewayê ez kurmancî him bûm Hatta wê çaxê yani
Te pirtûkê zazakî yan jî Min nedîtibû, nivîsandina na, zazakî te nedîtibû. Min nedîtibû, min ew jî nedîtibû, yê kurmancî jî min nedîtibû yani ji xwe. Ji xwe yê kurmancî min nedîtibû, yê zazakî jî ew wext tune bû yani. Yani tune bû çawa. Li Ewropa bû, çend kitab hebû. Ew jî tabi ne dike berdestime yani destime tune bûn. Li kurmancî jî yani min nedizanî lê tesireke baş li ser min kir. Yani min nêrand ha kurmancî tê nivîsandin. Yani ew wato tu ser kitabê dibînê ta tu şaş dibînî ka çawa tê nivîsandin. Ji min re xweş dihat. Yani min xwest ez hîn bibim. û tevlî dersan jî ez bûm û kurmancî jî ez wisa hîn bûm. Paşî ku me dest bi dersan kir kurmancî hîn bûm hinek çûm ser gramerê yani ez tê gehîştim goya ew kurmancî tê nivîsandin ew wext em dikarin zazakî jî binivîsin. Yani macera min ew kê wisayê zazakî jî wisayê. û berî tabi ez bi edebiyat alaqedar dibûm yani bi Tirkiyê. Niyeta me hebû ez romanekî binivîsim. Tabi ew wext ez bi Tirkî yani bixwest ez bi Tirkî binivîsim van tişta. Yani tenê net bû yan jî te dest bi nivîsandina wê kiribû yan jî. Yani bir min dinîvisan bi Tirkî. Yani şîr min nivîsand bi Tirkî. Yani ji edebiyatê hez kir yani mala me de jî her tim kitab hebû. Ji birê min mezin mabû yani me her dixwe mala me de kitab tê xwendin yani. Edebiyat re jî berî yani me her kitab dixwend edebiyatê re hez kir yani ji edebiyatê hez kir. Ew ji bu vesile yani ew kar ji bu vesile ku ez dest bi zazakî bikim yani. Yani ceseret damik. Eger zazakî kurmancî tê nivîsandin ew wext muheqeq bi wê hewayî em dikarin zazakî jî binivîsin. û wisa min dest bi ew xebatê kir yani kilame pekûgî romanê. Berî wê nêpirsa cî bikira ji bo em nas bikin tu kengî hatî ber bi Stenbolê de. Kengî te dev ji karê weşanxanê berdar wî de ya te dewam kir. Na me berda bû. Yani Kîja salê hatî Stenbolê? Hevtu pencanê me dest pê kir. Hevtu ez bawerim nodû pencanê me dest bikir. Nodû heftan de me berda. Paşê ez çûm li Ankara mam. Carek din ez çûm Eskişehirê me xwend. Yani du hezaran de jî me ew kitap çap kir li Ankara. 2000 de yani hatta 2000 ez li Ankara bûm. Paşê ez hatim İstanbulê. Divê navberê re berî got tibê İstanbul divê navberê re ew nivîsên Tirkî got dinivîsandin hatin belavkirin ya nehatin belavkirin? Kîjan nivîs? Nivîsê got ceribandinê tê destpêkê edebiyatê wilo. Yani tena me ew nivîsand yani bi vê romanê re ez alaqedar bûm. Yani nivîsandina wî nodû şeşan de dest pê kir yani. Nodû şeşan de dest pê kir. Nav 2 salan de me xelas kirîbû jî xwe. Lê nehat çap kirin. Yani ez geriyam ku çap bikim. Yani weşanxaneyê ku wisa tune bi ku çap bike. Hatta ez çûm jî yani weşanxaneya. Li cem komal bixwe te nikarî li cem komal bixwe te nikarî çap kiribû. Ji xwe komal me berda bû. Hem me berda bû hem jî hat girtin. Komal ew wext hatîbû girtin. Hatîbû girtin. Weşanxane din ez yani geriyam ku weşanxaneyan din jî ek bikim. Çap bikim lê nehat çap kirin. Yani heka wana jî hebû kesik ku zazakî bixwîne û serrast bike ya jî bizane ev roman çi qaltewî çi falan yani kesê em bêjin ew kê nûsa falan tune bû. Lê te vûlo jî yani dî hewek yekem romana a Zazakî ev kilama pepûkî sala 2000 de hat çap kirin wilo. Yani ez dixwazim wê yani hinekî dest dênim ser wê aliyê veşartiyê gohişt got ev yani ev serhişkî wilo li bate çê bibe yani vî zaravayê got heta niha nehatî nivîsandin û qedexe kirin û wiha ne helbestek yan jî çîrokek ez ê romanekê binivîsînim û ez ê çap jî bikim. Yani çi bêtir ev kişand ev hişt got ev rihêhanê bi ter çê bibe. Kitabê herî ewlê Zazakî mera Ehmed Xasî mevlidekî wî heye. Ew jî wisa hatiye nivîsandin yani ji ber reaksiyonekî. Tabi ew wisa tê hikaye kirin nizan çend rast çend rastine lê nav evkan de Zazayan de hikayekî wisa heye. Dibe yani meleğin navxede münaqişe kirî gotiye yani me kitab me kurmancî hene Zazakî tune.
Uji gotiya ka kitabı ve hemu mevlütün tiştmişti nusani yani. Hani kitabı hem bejin vek evki gramer be tişti nusa vek Arabi be yani. Tişti nusa tuni. Wana ji وقت گذار هن زور دایی وی گویی آوازی مبلغ کی بینیسم او خاص زور نه هاش Yani Mahmuda Kurmancı hey ve Azazaki jibela habe. Valla heve yani imaj wasabu yani hem juhe Türkan her dugot zaman ve yani kere tişteki naye kere tişteki naye tişteki naye hece bin yani perverden abi nizam roman naye nivisanın kitap naye nivisanı juhe ev reaksiyon hebu yani ما خواست yani ما خواستم نشان بدن که زمان مجهی تنویساندن hatta bir em dikarin romanji binivisin. Yani psikolojik olursa evci az bardikim yani berxadan ki evki psikolojik. Jike demame da yani nodan da vakit em yani zaf xort bun yani genci bun ev vakti jike berxadan kurdan hebu kurdan yani berxadan kurdan geç bu. و her cesaret dame yani diştin o sabıkın ka yani siber psikolojik o söz bejme. Bele de dema ko ev roman hat çapkirin û pêv wilo diber jî yani karê kovarvaniya a bizazakî. Ew kengî te dest pê kir wê çaxê tiştekî wiha hebû yan jî ew vê dawiyê hat dest pê kirin. No da şaşan da dest vekri bu. Yani beri Avrupa hebu tabii. Yani beri heftu nehande zbar heftu nehande rojnamaya treş derdikeli İzmir'e disa. Ev niv zazaki niv kurmancı derdikevi. No da heştan no da nehande o mamustemen malmusanış yani her evul ev derdikine be havay model bejim kovara zazaki. Paşi tabi ev ki darbe duası ilone de ev için derve yani ev kadro hemud için derve ev kabat derve Avrupa devam ediki. Çen kovara dinci yani kovarcı kitapcı mesela herhalde hevi ya veşana Paris'i enstitüya Kurdiye'yi Paris'i dacı zazıkite veşandın. Çen kovar dinleni esas mühim no düşeşan de ev zazayn mete bahev o kovara vate derdikin. Bu çaget tedna van da bu na da znabu jike haberam tune bu ez komale bu haberam tune bu ev kitabcı mı yani desve nivsandına vi servi az xebitiyan paşi kovar hat o meneran da hani kovarcı derdik ev o tekliyama çebu yani ser kovari o nivisandını emji wana himbun yani gramer çavaye kana çarte nivisandır rast nivisandına zazaki çavadı bi ev mesela bir kovar evkir le teklemli bir wan retune bir juka ev derve bun yani متخصصين كسر كوفارا غاتج هنا كي يعني كان جيتشيبو شبر حتان هاجي دوام كرولا كوفاري بتايبتي يعني نفسكاريا yani bir kurtayı bir kez derhek zazayan hani malumat kurt bidim belki başladı bir yani temaşevanı meci hani baştır famdıkın. Şove hin persemet ve derbare de ben. Yani zaza tena Türkiye'de hani yani Kurdistan'a Bakuri'de hani Gürcistan hani Gürcistan neteda tena Türkiye hani yani kurmancan ne jiberwi karvana hani zori. Çünkü Türkiye embejin eğer Kaddafi falan bir Suriye mesela hani Kurdan yani fırsat diye ki hani binebilsin yacılı Ermenistan embejin le izazan şansı ki bana usta tune le Türkiye'nin o embejin sinori Türkan daneci yani ve Kurdistan heri dikevin heri evki heri Rojava Kurdistan yani ben jiberwi tabi evke sistema asimilasyonu ser evke zaft esirdiki ser zazaki zaft esirdiki nüfusa vanaji tabi qetti nizanın çar 5 milyonu yani bu tahminame o yani bir kurtası ulusan revşa evke revşa zazayan
u zazaki jî zaf evkê yani migoyan evkê de hatiye nivîsandin hazar herî ewil 1898 de heştan de hatiye bebe mevlide hatiye nivîsandin paşî ji xwe komara Tirkiye hatiye ava kirin û ew qedex li ser zazakî zaf tesir kiriye yani zazakî ne hatiye nivîsandin ber edebiyata modern zazakî tenan du sê mevlûd hene tiştî nû sehne zêde kitabı xwe tune لێ لەvê derê mesela te behsa hinekî te da beramberî kurmancî te got mesela li Sûriye li Ermenistanê wilo ji bo zazakî mesela em bêjin li derve li Ewropayê ew Kurdên gotedî wek kurmancî zaza jî hemû derketin derveyî welat yani ji ber sedemên siyasî wiha li Ewropayê yan jî taybetî li Swêdê mesela navekî naskirî di edebiyata Kurdî di mal nîsanî ji wan yani tu kar ji bo zazakî li derve nehat kirin gelo ew hatiye kirin yani heta piştî heştan yani piştî heştan hatiye kirin yani piştî ku ew darbe leşkerî li Tirkiye çêbûyê ew kadro çûnê mecbûrmanê berxedayê Ewropa çûnê wana ew xebata xwe li Ewropa dewam kiriye ji xwe hîke vatê ji wisayê yani vira em bêjin nivîskarê zazakî çêbûne em bêjin hinek hevî da nivîsandiye mesela heviya Paris'e da nivîsandiye hineka ciyekî din da nivîsandiye paşî no du şeşan ew hatine berhev gotî em evkê ava bikin yani hem grubekî ava bikin ew mesela pirsgirêkên problemên rast nivîsandinê zazakî hem çareser bikin hem jî em kovargî derdixin yani mesela evkî wisayê vatê wisayê wisa dest bidike Vatê bawayekî fermî kengî dest bi weşana xwe kir no du şeşan de dest bidike û heta niha jî devam dike tekiliya me her çend meha derdkeve vatê yani salekî de çar hejmar derdikevin yani sim mehan de carek derdikevin niha komîta weşanekî birêve dibe edîtorê kovarê û grupa gruba xebata vatê gruba xebata vatê ew kesin ku bi zazakî dinivîsin xebata xwe ser zazakî heye nivîskarin yani ew nivîskarin ku bi zazakî dinivîsin ji vê nivîskaran pek tê û em ser rastnivîsandina zazakî û em bêjin evkê zimana nivîsandinê çêkirina bu standardîzekirina zazakî em dixebitin ser ferheng em dixebitin no du şeşan de dest pê kiriye vatê ji kovara vatê jî bi vê grubê dest pê kiriye ji xwe û heta îro jî dewam dike heta 2003yan dervê bû 2003yan li Ewropa bû li Stockholmê bû paşî 2003yan de weşanxaneyê vatê li vir vekir li Stenbolê li Stenbolê me vekir bi vekirina wî weşanxanê ew xebat hatin Tirkiye hatin heta Kurdistan na em cîvinan xwe li Kurdistanê derdixin mesela Dêrsimê li Diyarbekirê yani wisa ji bo belavkirina a pirtûkê yani kurmancî jî mesela li Bakur sînorê çarçova belavkirinê hinekî hindik hejmara pirtûkên goçab dikin hindikin yani mesela hezarek yan jî 2000 derbas nakid her çapekê diha ji bo zazakî rewş çawayî yani bar dikim hinekî sînor hîn ji kurmancî hinekî tengtir e di vê derbarê de yani rewş bûlo ji nêzîkayî ji ber tu kesekî wilo wek mesela dibêje yek ji stûnên wê meseleyê li vê derê li Bakur tu yani rewş pirtûka zazakî di çi rewşê de yani rewşa yani kurmancî ji xwe xirab e yani zazakî xirabtir e ji rewşa zazakî ji kurmancî xirabtir e na dikarin wisa bêjin li Tirkiye yani Kurdistana Bakurê em bêjin Kurdistana Bakurê de sazgehê Kurdan zafin em bêjin enstitûyê hene enstitûya Kurdiyê hene televîzyon hene radyoyê hene kovar hene weşanxaneyên zafin lê ew hemû weşana xwe bê kurmancî dikin yani zazakî weşan nakin û em bêjin zazakî nawana de wek evkê wek em bêjin zimanê duyemîn ya jî yani ji wan re zav barinin esas em dikarin derdinin yani em dikarin wî bibêjin wek zazakî wek zirlaw bê ya jî zirkêç bê yani tiştek wisayê
Li Tirkiye ew ki li ser zazakî dixebitin têna ew işte gruba xebata vatê wek Kurd yani gruba xebata vatê û niha weşanxaneyê roşna vebû 2 salê yani ew çend ew kin çend sazgehên xweser yani çend sazgehên xweserin yani ew jî em bêjin bi ew kî bi xebata çend entelektüelan çend mirovan dimeşî yani ev ki vana da em bêjin sazgeh tune ya ji weke kes tune ji bo ki ji ber ku wana derde ew yani ji ber ev ki xwe imkanan xwe yani bi imkanan xwe ve xebat dimeşine yani ve ali da problem ev ki zafe problem zazaki zafe le hedi ev sazgeh me kurda hedi heşyar ve ev ki dibin heşyar ve galetiyen xwe dibin çünkü talep ekici heye o milletçi em bejin heşar buye gelci heşar buye gelin zazen o her talep dikici evkan ji sazgen naha evkek hoş he em bejin talep hoş he yek mesele ki din heyez duxazım wiji li zede bikim Kerem ki. o jiber ve revşa zazaki hinek zazacı hene mesela duxazın evki zazen ji Kurdan veketinin. شومن برساوان كربا او حتى شرادي خديرولن بله. يعني جي حتى شرادي كلامند في çarçovaya hanede. Yani من revşev ki go yani hani sazgen madde ev keması zaf zedeyi jiberwi reaksiyon ekciye mesela de madem Musa'yı madem em bejim kurmancı de vakt zaman resmi Kurdan em kabul nakin em zazacı Kurdnanın em cudanı yani reaksiyon ekvusa hey o vakt dinc reaksiyon hani mesela حتى شرادي اف reaksiyon ev 10 sal beri ber ve xebata me yani 10 sal 15 sal beri ber ve xebata me ev reaksiyon ev bu kurt bu yani pet bu nave kandı zazen le naha me yani gelek kitap derxiz na hatta nahez de ki yani be ev ki 200 kitabı hati çap kırın 200 kitap hati çap kırın zazaki o kovar derdikeve rojnama hatta derdikeve o zazaki hedi dikeve televizyonan jî ve ev ki şikan ev reaksiyon şikan ve sadece hey yani ve derbarê dûlo pirsek tim mulo bala wextê got ev dengên zazakiyê wek zaza wek netewak serbixwe wilo dihat bala me dipirsek bi vî rengî bede çima li her çar parçeyê Kurdistanê li cem kurmanca jî soran jî ya jî zaravayê dibin ticari min ne merov nabihîzek dengek gobêjin zaza ne Kurdin. Mesela berguhê min neketî dengekî wa ji ti Kurda dernekê lê ji hundir zaza bixwe ev dengê wiha derketin yani ev divê tenê reaksiyonê yan jî mesela reaksiyon ne çend zaf sebebe xwe hene de tu dibêjî sebeba vê yekê tenê ew reaksiyona ku ji hêla zaza çê dibil ser vê meselê yan jî tiştindin hene bi dû meselê de yani hene wek di mesele jî hene lê sebeb serekê ewin ji ber ku bi zazakî xebat nayê kirin û kurmancı wek bûyî wek em bêjin ziman resmî sazgihanê Kurdan reaksiyonê wisa çê dibe nav Kurdan de nav zazayan de wek din jî mesela qismekî wana alewî ne wek ew jî em bêjin aidiyetiyekî dinê ji ber wî jî hinek probleme hene û devlet jî ji xwe vê mesele dizanî û têv didî yani siyaseta devletê ki wisa heye devlet ka tu dizanî berî digot Kurd ji xwe Tirkin ne Kurd yani Kurd tune mecbur ma qebul bike Kurd hene niha jî dibe hinek Kurdin hinek nene yani wana dixwaze cuda bike ew ki vira dibîne ku problem heye dibe zaza ne Kurdin Alevi ne Kurdin dixwaze wana cuda bike û ew şey yani ka devlet ew jî dixebite yani pek dixebite niha mesela beşî üniversiteyan de falan ew vekirinê beşî zazakî vekirinê û dixwaze ve xwe pêş bibe û hembervê ew xebat hene ew xebat zazayan ew ku em bêjin ew dibin em Kurdin û zazanê û dixebitin em bêjin wek gruba xebata vatê
o esas vira mühim gruba xebata vate yani. Gruba xebata vate jiber ku dixebete o her embejin kitap derdixi, weşan derdixi yani zazaki da heri aktif, heri xebata aktifi gruba xebata vate diki jiber wi zaf tesirwana tune naha. Yani hati şikestin. En dikarım usa tarif kutu. بله پرتوکا دتوا پشتی رومان حکایه کوی بینگولی ده 2006 ده درکت و یعنی پشتی رومان ته بری خدا چیروکی و دما مروف ل برهم تجی دنریانی برهم تنه یا چیروکی گلو ده مثلا نفسنا چیروکی تی دوام بکیاتنی اف برهم وها درکت بیگو ت برهمندن Yani ben duhast az becerebinim. Kam bir roman nivsandı bu. O aklımda hep az yani çok şey binivisin. Çen çok şey hep aklımda yani meher duhast az binivisim. Yani eme vak cerebandan juhe ev şey olsa bu yani roman juhe olsa destekir. Yani kare edebiyat olsa destekir. Duhast ka yani birbirimiz yani dikarim çirokan bilirsin çavay çöreken ve çavay o çend çirok şeyler ki der hıstı bu yani jiyan arabşen kovar arabşen de hati bu çapkarın bu vesile mi hastas kitabı ki çapkım bir çirokan. بله ده همان ساله دیجی کتابات یا درسه یا زازاکی او جی درکت بدویا آماده کرنا پرتوکه که بدوی رنگیش بو چه بو گلو yani ev kitap hikaye ucu olsaydı me her ders da yani sazgen mesela bizim mekeme bu bebe ciddi bebe komalın ders mi yandı yani nahana bir amele herhalde neziki yani bazı biz evkandı komalihan olsaydı ders daha iyi yani hatta euro ve vakti kitap ders dedi ve evke destede hebe çafkanik destede hebe me çafkanik tune bu çen kovar hebu dersi jiswe de luan daratune bun tişteki na kitabı gramer hebu kitabı gramer hebu çen yani kitabı gramer hebu evji yani tera ve xebatı ne dikkat çünkü henek برو هبون هنکی خانکار هبون و ناقد زازکی ندزانی خواست زازکی هم ببین جبروی ما هر درس دا و نوت دگرت yani ser kitaban ji kitabanın ji kovarın her not degert ev kitap ji usa hata amade kirin yani ev noten dersen ku medayı esas xwedaya tabi ev jiber ku muzaf ders dayı her duguheri, her başlığı, her kod içi başlığı, murav evke koya kemasya koya dibine, hatayım koya dibine tişte nusa. O paşi hat giyişte evkeki, giyişte bejin derece eki, de evkşi redakte kır tabi, mamuste malmusan iş redakte kır, der dest uj derbaz bu. Usa meçap kır ku ihtiyacı me bibine. Bu kese gob zazaki ne zane, bir Türkiye zane. Garibi Feri Zazaki bebe. Feri Zazaki bebe. Ev ki düzani Zazaki ko peş bebe. Yani o ev ki düzani gramer him bebe. O bir rasnevisander him bebe. Bu ana. Juhe hemu Türkiye düzanın yani juhe murovenusa ten dokazın ko Zazaki him bebe yani ev ko dukhinin yani. Bu ana me hazır kırıyor. Böyle برسوا پرسکی ولو از مرق دکم جبو زازاکی مثلا انا دو کرمانجی دو وقت لیوگر جبو راست نویسینه و گرامر تم بحثا هواره و جلادت بدرخان و هادفه جبو زازاکی لیوگر هن جبو راست نویسینه جبو گرامر تو لیوگرین لبر دستی و هنه گلو نه هنه bir tune bu jxe ev işte gruba xebata vate heye gruba xebata vate bu ve armancı jxe hati avakarın çava dixebete em saleki de du jar em kom dibin beri em peyvan em ektikin diyar dikin mesela bejin hacetin mutfağı em dibin kulunda hacetin yani kefçi be yaji
çaydan bitiştin olsa em vanar bejin çi o kijan mıntıka de berem tespit dikin kijan mıntıka de dibin çi yani hem o mıntıkanı hem digirin paşi em jiwan yeki bo nivisandını hıldı becerini mesela bejin dibin kevçikeye koçikeye nizam çiheye em yeki ev dikin وقتی هل دبیجرن دو قاعده مهن دو قرال yani دو قاعده مهنه و یکی ام دنر کی جانه هنا زاف te ahaftın te xebatandın o etimolojiya uy yani esasa uy yani rasta uçi mesela numune ki az bilim har kevroşk mesela kevroşk kurmançki mesela mevki tespit kırıyor versiyonu zazaki de hem o versiyonu tespit kırıyor ko nezdi 20 versiyonu mektebin avruş mektebin arguş falan filan yani evki hızafın versiyonu hızafın o emdilerin Divana helbijartını divana helbijartını emdilerin kurmancı bir kiroş sorende disavsa dibin Farsi dibin hargoş mesela yani asla kuj ker o goşte yani guhte yani o hayvan ki guh ko dişli kere yani zaman İran yandı usayı o emdilerin zazaki navana de kijan neziki bu yani neziki bu evki mesela Aliya Siverege'de herhalde hargoş dibin hargoş yani her neziki ev dinci versiyonu bunu bu nivisandını evdikin hıldı becerinden. Evhene ki kare o sivik jinak yani. Karnı sıvık değil. Az bağır dikim baştır dik. Çim ajber go mesela kurmancı dik kesek biya kesinak. Her yer. Levegera ledema koma xabat ya vatem. Helbijartın ek yan şteki dest nişan bik ev bu bin gehjere. İşte emme tabii men ve xabat zanın yani tecrübeme hani em kurdun o em zanın kurmancı da çi tecrübe heye soran da çi tecrübe hem wan takip dikin ve zaza o avantaj ama ev ku em ve tiştan dibinin yani kurmancı de ev çava hatiye kırın o kemasya vana çi sorani kemasya ko çi yani hani avantaj ev keski Davit'te avantaj bu hele yani ev galetiyan dibine meci jiberwi ev ki usa dayı komik usa me yani xebatı usa me darxisti o demokratik em bejin em dinerin tenem evkeki ciyekem tercih nakın mıntıkaykem tercih nakın o hem o mıntıkayın em dedim berçavkı gore hinek pivanan em rast nivisandını o zaman standartizasyon nivisandını em çedekin o em serketinici mesela naha edi hemen bejin hem o yaşamda ve standartı تيوشان. از باور دکم گروشا و جان جالی کی ده تگوت خرابتر لی جالی راست بیسینه دوها دما روش بی رنگی و بلکی هنه کی چیتر جه روشا گو مثلا گرامر و راست بیسینا kurmancı teyze yani. Tabii. Yani eme mesela feringeme evki heye standart heye. Feringeme bu evki nifsandene feringi zazaki standart heye gruba xebata vati her kod diçi evki de peşverdiçi le mesela kurbancı da hem nu azdan qey sala beri hatu yaşandan yani beri tünevu. Bele. من پرسا پرتو شواد دی رومان تای دنجی سورو و کلاشنیکوف جی هی هنکی من تخواست بحثا تایبتیا رومانا سورو دی چارچوبا تجربه تده yani az beprsem. Ben. Yani her romanı da tabii diştek decerebinim. Mesela ev klama pepki da heri evul yani evat nivsa zazaki tüne bu menet zan yani zazaki çavat de nivsanın çava zamaneki zamanı roman çebikin bu zazaki zamanı roman em çebikin çavat de çekirin ev problem yani ev problem bermede bu ev roman jusan xabatiki usa bu usa derket o paşi soru tabi ev problemi klama pepki da hal kri bu klama pepki da ji tenem yani zazakiya mıntıka koy dizani zahi mıntıka koy
em bejini alya dersimi alya jeri ne dizan yani ev vakt paşa zihim bum tabi be kare weşanxane ez alakadar bum ev mıntıka dinci zazike mıntıka dinci zihim bum tevli xebata vatey bum him bum o ev kitabcı usa derket yani ev ve roman edicim ceriband ku zamaneki nu bu hemu zazen bu hemu mıntıkaya netenen bu mıntıkaya ki bu hemu mıntıkaya zamanı romanı çavaz dikarım ava bakım problemi ki usa bermede hebu o mücer her duyan jicu cudayı ev ser şera nabera devleta Türkan o gerilla handi bejin hareketa Kurdandı ev tarihi bu juke ser mesela jenosida Ermeniyan asla koydu tekli Ermeniyan o Kurdan mücera vanaj cida bu بله حتی آنها هجمارا رومان گبزازاکی هاتن نیفساندن جبلی حرسیتانی بگشتی هجمارا وان گهشتی ایش قاسم eğer azından galatım hiç yajın ne eri بله تشتكي دين بالام كشان مثلا دما مرول برهمه تدنره لجم همات كاربيج حمو نبيسكارين كردياجي براني اوان بهالبست دست بيدكن دچن رومانيان دچن چيروكي وا برتوكاتيا داويجي هالبستا يعني برتوكا بداوي دركتي 2014 خابك هالبستاي يعني مثلا شكو هاد قلت تداوي فقريا هالبستي نقول دست بيكر yani beri tabi Nivisant yani bir Türkiye ev Nivisant yani ve usa dest bir Nivisant diye kuri bir şiir yani herkes herhalde usa dilivisi yani bir şiir dest ki tabi şiir lemen yani ev cesaret mi fıkada ne det koyaz çaplıkım yani çünkü şiir az dizanım şiir esas ev ki zor yani babeteki zor yani nav edebiyatı da embejin evki çeşidi yani tevr embejin heri dijwar heri zor kum rov dikar binivisi şiir le nav me kurdan da usana ne yani vek embejin vek juhe yani evki zamana edebiyata devki kurdan da juhe şiir hey yani stran hene şiir hene yani işte nusa jiberwi ev her duhazın şiir binivisin ev işte normal yani. قالك جوان برافاجي فيدي تناتا كوتشي تفكرن وها جو هالبس تشتكي بلكي هاري راحت جبو نيفسان قالوا قالك كسوة ل yani ev kaydı nav kurdan da hani mesela şiir dibejin şair hani yani ev ki da folklora kurdan da yani folklora kurdan jiko ev hani jiber bu atko ev dest ve ev ki dikin dest ve xebat edebiyatı dikin juar rahatte yani bir şiir dest ve dikin le es slokada Nivisandana şiir modern tabiz dibejim yani şiir vat tu tabi dinvisi zafi vanaji be ev ki embejin tradisyonel yani be havai tradisyonel dinvisin yani tu ve tişte dibini le embejin vek modern vek ev ki ev şiir akı pivanın modern tedahene zor o hindike yani zazaki dacı seçar şair mehne ev ki beve pivanan dinvisin Jimmer tabi ev bu her mecerebant ve ev cesaret ne ditukaz çapıkım. Pişte ve xebata Kalishnikov ev Kalishnikov şey yani em dibin munutiş yani kurguya uyda fiksiyona uyda devime yani 6-5 bu her 5'i şiirek devim yani bir Nivisan'dan okun Nivisan diye من نرام حوالي بقايل دبن يعني بوشير فلان قايل دبن وانا جسرت تامن و هاشي وسامه تشابر يعني نقول هالبستي كيفن ودو تشابر يعني نا هالبستي كيفن جتره هنا هالبستي كيفن جتره هنا اما ضافي امبيجن نو اما من نيفسان دي هر من نيفسان دي يعني سر از خيبتي عمل ما او جسرت خدر نديتي كو از كاوك اوكي تشابكم كتاب تشابكم İşte ve kitabı ev bu vesile me çapkır o nahacı dinivisim. Kurmancıya xapxapık çiye? Xapxapık az dönke kurmancı xapxapık. Xapxapık teyreki.
dereki şevi bi dengek dukuni u evkan yani murovan dixapine murovan dixapine kutu dibqi murov nene yani usa deng dixi منێ پرسە ئانا مەسەلە وەک خوێندەوانێکی کورمانجی نەزازاکی دەما مرۆڤ مەسەلە بنەڕێ دەنیز گوندوز چی نویساندی ناوات نەر مرۆڤ بێقەی نویسکارێکی کورمانجی نەزازاکی هەنگ ئەو قاسی گۆ یعنی هەفتوو نێزیک ئەف بزانەبوون هون یانژی گروپا خەباتە یا vate vê meselê dike got kurmancî û zazakî ji hevdû nêzik bike yan jî di rastiya xwe de kurmancî û zazakî ew qasî nêzîkê hevdû ne yani rastî xwe de tabii ew zimanı Kurdî ne yani hevdû jî û nêzikin yani nêzikê heve ji xwe zaza ji xwe re nabêjin zaza mesela tena palodan qismê paloyê heye yani zazayên zaf hindik ji xwe re dibin zazayê zedê zaza mesela ew zazayên ku alewînê Dêrsimînê ji xwe re dibin kirmanc wek mesela bêjin kurmanc yani wek em bêjin soranên jêrê yani ew jî ji xwe re dibin kirmanc aynı wek wan ji xwe re dibin kurmanc ê çewligê ew jî ji xwe re dibin Kurd heta ew xwe Kurd dibînin yani dibin Kurd kurmancan re dibin Kirdas yani ew ki dişbê Kurdan yani tam Kurd nere yani Usa denen merol dîrokê rastiya meselê tabii dîrokî Usa ji xwe yani wek em bêjin aidiyat wek tiştê Usa ji xwe Kurd dibînin yani ew tiştê ku em bêjin ew hareketa zazacî tiştek nûye yani 20 salê belki 30 salê hey yani bir tiştek Usa ji xwe tune mu yani zaza Kurdin hareketa wana jî yani her Kurd bune yani o millet dinc wanar gotî Kurd yani her Usa bune zaman jî Usa zaman gelek nezîke heve yani wek gramer dikarim bêjim ku kurmancî û zazakî ji sed not nezîkî heve not pênc nezîkî heve çend qaydeyên cuda hene yani zazakî di zêdenê kurmancî de hindik bune qaydeyên Usa hene û mirov yan zaf rehetî dikare ew her duyan jî hîn bibe eger kurmanc be dikare zazakî hîn bibe eger zaza be dikare kurmancî hîn bibe bi rehetî lê çavkanî ji ber ku çavkanî tune xebat nehatî kirin yani nikarin hîn yani bibe ana ez dixwazim pirsekê bikim niha mesela ana temaşevanên ronahî TV jî piranî ewan ji roj avan roj ava jî mesela ji xwe ne soranî ne zazakiyan jî kirmanckî tune ye tenê kurmancî heye wiha tu jî nivîskarekî Kurdî bi zaravayê zazakî dinivîsî niha bi kurmanciya te ji min çêtir jiyo daxivin wiha û ez mesela belki nikaribim bi zazakiyan jî bi kurmancî wiha jî Kurdê mesela Rojava wê mesela zazakî wek zaravayekî din mumkin bûye jî agahdariyê derbarê vî zimanî dikê min ji bo rakirina yani ev em bêjin guman yan jî ev xeyalê got bala kurmanca dil ser kirmanca yan jî ser zazayên jî berevaj jî wê çi divê bêkirin got hinekî yani em mesele ev navbera van her du zaravaya hinekî rabê ji holê yani ew xebata sazgehanê divê mesela berî em bêjin roşinbîr me yani roşinbîr me divê vê ew kê bizanibê û xelkê me divê bizanibê esas xelkê me dizanê lê entelektûelên me enek ew kê tengasî danê çünkü ew kesin ku mesela difikirin dibin ya ka em Kurd eger bibin devlet yani peşî rojê de eger em bibin devlet ew ê mesela zimanê em çawa hal bikin yani wek Tirkan bikin zimanekî em Baxifîn mesela em bêjin ew ki soran bidibe bila soranî be ew ki divê kurmancî divê kurmancî be zazan ji xwe îdeya xwe wisa tune ew mesele yani divê wisa bifikirin yani em hemû Kurdin em hemû divê hev nas bikin hev qebûl bikin û bi hev re bîjin mesela sistemê dincî hene wek em bêjin İsviçre em dikin mesela çar ev ki bibe
çar kantonun mebbe zamanın mebbe evki mebbe شما دور درسته نروژ نروژ دو نه زمانن دو عین وقت کرمانجی زازا که دو زاراوانه هر دو جی سرکن النروژه bele bele و هر دو جی خلق نروژ هر دو زاراوان هر دو داخلن و ته پرسکریجی تنید مثلا ere yani bu evki de beyin kurmancı soran de ya نه bu نه zazaki evki از بجم یعنی سر مثلا فرم در زرابایك فرمی بیک نه فرمی بی یا جیک رسمی بیک نه رسمی بی یعنی دکاره دولت هب جی لدی ساجی دو زرابا yani سه زرابا فرمی بن yani. Yani Kurdeme ezdizan Kurdeme demokratik ve havayı ki demokratik de fikrin yani belki tücü tevli bu ev konferansa zamana Kurdi hat çekirin levkeli Diyarbakır'ı Vura mesela hemu roşenvirme hatın hatta ji Horasan'ı ji hatın ve herkes yani hat bu vaktim evke xo temsil biki ve karar ki hat derxistim ku ne tena mesela lehçe embejin zarava yani xo peşve bebe hatta mego yani Kurd dikarım bide alfabej binivisin yani mesela alfabej mecburinin alfabe ki karbinin o alfabe ki ser evedini em farz bikin yani hakamet tuneki em tiştik usa bikin dve em demokratik yani bu fikrin o em evvakt em dikar beben xodiye tiştek yani eğer em hemuyan hem bez bikin yani em hemuyan hem bez bikin ve Kurd evvakt şansını dve ve rastı em birini أنا جبوه هذه البرنامج خب داوي وكن قال لك سباس نفيسكاري كرد دنيز جندوز بوهاد نتايا برنامج بوفان أخافت نتا سپاس دکم زال تشکر سپاس بواجي تماشاوان هجا حتى برنامج كدن هو من خير وخشية ده بخاطري وار